Li ser evê mijarê Serokê Huda Parê Birêz Zekeriya Yapicioglu mêvanê me ye. Parteke di nava perlemanî de kursiyên wê hene, part parteka Kurdî ye. Min vê zanyariyên wan werbigirim, şiroveyên wan werbigirim bo evê pêvajoyê û axivnên wan li ser. Birêz Zekeriya hîn bi xêr hatin, gelek spas bo hewe. Li destpêkê bila ji zanyariyên we dest pê bikim. Çawan evê pêvajoyê gotûbêj û danûstana li gel Abdullah Ocalanî dest pê kiriye? Belê, Bismillahirrahmanirrahim. Wek tê zanîn yekê cotmehê de Serokê Giştî ê MHP'ê ji cihê xwe rabû çû cem parlemanên demê bi dest wa girt, wa silav kir. Piştî wî Serokkomar Recep Tayyip Erdogan got lazim e dem qîmeta vê destê ku dirêjî wa bîye qîmeta wî zanibin. Sê heftê piştî 22 Cotmehê dîsa Dewlet Bahçelî di oda grûpa xwe de axaftinekî kir got ger tecrîda li ser Abdullah Öcalan rabe Bere were Parlemana Tirkiye li grûpa demê de îlan bike, gazî bike, bira pkk bela wela bike, ji hev bela bike, lav bike, fesix bike û îlan bike ku dest ji çeke berdane. Piştî vê pêvajoyek dest pê kir, çûn û hatin çêbûn. Di heman demî de Hevserokên demê serlêdanek li Wezareta Dadê kirin, gotin em dixwazin ku em herin Abdullah Öcalan bibînin. Mudetek ser de derbas bû, ew îzin derket lê ne ji bo hevserokên partiyê. Wek heyetayê berê dîsa Sirri Sureyya Önder, Ahmet Türk û Pervîn Buldan çûn serdana Îmraliyê kirin. Piştî wî jî pêvajoyek dest pê kir. Lê ev pêvajo çi pêvajoyê ye? Lazim e bi çi şeklî bê binavkirin? Her aliyekî tiştekî dibêje. Hinek dibêjin ev pêvajoyeke ê çareseriyê ye ji nû ve dest pê kiriye. Hêla hikûmetê ê AK Partî û ê MHP'ê dibên pêvajo tune, muzakere tune, mutareke tune. Lazim e dem li dest pkk dest ji çekan berde. Hem pkk hem PYD yanî hem li Tirkiye hem jî li Rojava hem jî li her derî lazim e pkk dest çeka berde. Bi rastî li Îmraliyê çi hat axaftin? Bi saeta li wê derî man lê heta îro tiştê ku ji çapemeniyê yan jî bi wasita çapemeniyê ji ji gel re hatî gotin gelekî kurd e. Tenê dibêjin ew heft xalê ku îlan kirine, dibêjin pêvajoyek dest pê kiriye. Abdullah Öcalan jî dixwaze ku hemû aliyên siyasî tev vê pêvajoyê bibin û lazim e çareseriyekî çêbe. Şert û mercên em bêjin ê herêmê bûyerên ku li Sûriye û li Xezzeyê li Filistîn diqewime vê bar dike, ferz dike lazim e muheqeq çareseriyekî Ê çê bibe. Lê çareseriyekî çawa? Mexsed ji çareseriyê, mexseda hikûmetê çi ye, ê Baxçelî çi ye? Ew ya hê ne diyar. Têgihiştim. We got dem Partî bi wan xalan ve diçe li cem aliyên siyasî. Hûn jî aliyekê siyasî ne û we jî kursiyên li Perlemana Tirkiye hene. Dem Partiyê ji we daxwaz kiriye li gel we jî rûne? Nexwe heta vê saetê hê daxwazekî wisa negihiştiye destê me, peyamekî negihiştiye me. Lê tên nayên hê ne diyar. Eger hat û ji we bê daxwazkirin bersiva we çi dibe? Tê negihiştin. Eger hat û dem Partiyê ji we xwest ku li gel we jî rûne weke aliyên din yên di nava Perlemana Tirkiyê de bersiva we Huda Parê çi dibe? Eger hatin em jî elbet pêşbîniyên me hinek fikarên me hinek daxwazên me wê hebin em ê gotinê xwe bêjin em ê ewilî godariya wan bikin. Gelo ka ev mexseda ev ziyareta wan çi ye? Bi çi sifetî tên? Bi tenê peyamên Abdullah Öcalan digihîjin aliyên siyasî yan ew dehqê pêvajoyê de fikr û ramanê wan çi ye, pêşbîniyê wan çi ye, pêşniyariyê wan çi ye? Gelo ew dibêjin ya tiştekî dibêjin em hê nizanin. Got hatin eger gotinê wan çi be li gorî em ê guhdarî bikin. Elbet em jî li ser vê mijarê yanî li ser çareserkirina kêşeya Kurd ji roja ku em ketine qada siyasetê yanî roja ku me partiya xwe damezrandî heta îro tiştê ku em dibêjin hene. Em dibêjin kêşeya Kurd hê berdewam e, çareseriyek jê re lazim e. Lê mudetek dirêj e yanî ez karim bêjim ev ji sala 2015 vir de hem Serokkomar Tayyip Erdogan hem jî ji berê de yanî serdema pêvajoya sala 2013 û 2015 de di wê serdemê de jî MHP digot kêşeyeke vî navî tune yanî. Lê ême em dibêjin em bên pirsek heye. Lazim e pêvajoyek baş bimeşe û ev pirs çareser bibe. Ji bo çareseriyê çi em bêjin mesûliyet têkeve ser milê me, em ê mesûliyeta xwe bicî bînin. Baş. Em dibêjin lazim e ev ev mesele hal bibe. Lê lazim e ev her du tişt ji hev dibê veqetandin. Du mesele li pêşiya me hene, li pêşiya Tirkiyeyê ye. Yek mesela PKK ye, çekên PKK ye, şerê ku PKK dike, yek jî kêşeya Kurd e. Yek ne girêdayê êdî be û yek ne şerd û merc be li pêşiya êdî asteng be jî. Em dibêjin eger PKK dest ji çeka berde jî bernede jî lazim e dewleta Tirkiyeyê, lazim e hikûmet vê meseleyê çareseriyekî jê re bibîne, ev mesele çareser bibe, erê biratiya Kurd û Tirka lazim e carekê dî înşa bibe, carekê dî bê xurtkirin. Têgihiştim. Û em ji PKK'ê re jî dibêjin ev mesele çareser bibe jî nebe jî, eger çare jê lê bibe jî nebe jî lazim e PKK dest ji çekan berde. Lewre îro em gihaştin astekî wisa ku çekên PKK'ê zirarê herî mezin dide miletê Kurd. Û li ber çareseriyê jî astengiya herî mezin îro çekên PKK'ê ne. Li ser ev pêvajoya ku niha heye we li gel Serokkomarê Tirkiyê Erdogan yan li gel Serokê MHP Bahçelî hewa gotûbêj danûstandin hebûyne? Yanî gelek cara bi Serokkomar Recep Tayyip Erdogan re beriya yekî cotmeha îsalê danûstandinên me çêbûn. Wexta ku Serokkomar Birêz Erdogan digot êdî kêşeya Kurd tune, wê demê jî me serdanê wê kir, me got kêşeya Kurd heye, mesela Kurd heye, pirsa Kurd lazim e çareser bibe. Me fikrê xwe me jê re gotiye. Lê piştî yekî cotmehê ne yanî bi ser vê meselê tu gotûbêj navbêna me û Erdogan de yan jî Bahçelî de çênebî. Baş e, li gor zanyariyên we armanc ji ev vê proseyê, ev vê pêvajoyê ev care çi ye bi dirustî? Wek xuya dike armanca ê hikûmetê, ê Bahçelî, ê dewletê armanc ew e ku PKK bê çek bibe. Çek rawestin. Hem ne bi tenê li Tirkiye, li belkî li Rojava jî, li Kurdistana Sûriyê jî dibêjin lazim e PYD jî dest çekan berde. Erê Kurd û Tirk biratî nav xwe de xurt bikin, belkî tifaqekî nû wek dîrokê de wek 100 sal berê, wek çend sed sal berê, wek 900 sal berê dîsa biratiyekî wisa em nav xwe de ava bikin. Lê ji bo vî yanî wê çi gav bên avêtin kes behsa wa awka nake heta dibê di rojevê de jî tune. Di rojevê de yek tiştek heye dibêjin yan PKK ew çekê ku di desta de wê çekê xwe bitemêre yan jî ew kesê ku çek di destan de ye em ê wan bi sîlehê wan re em ê bitemêrin. Ev ca bi nerîna we Abdullah Ocalan dê vê bangê bike ya çek dananê ji PKK'ê? Yanî eger bi tenê mesela destberdana çekan bê bazarkirin muxatab Abdullah Öcalan e. Öcalan gaziyekî wisa wê li PKK'ê bike neke ew ya ne diyar e. Piştî ku gaziyekî wisa li hevalbendê xwe kir gelo wê Hevalê wî yê li Qendîl wê vî qebûl bikin nekin ev jî ne diyar e. Lê ez bawer dikim yanî îhtîmalek heye ku gaziyeke bi vî rengî were. Lê encam çi dibe em ê em ê tev hev re bibînin. Baş e. Paya din li gor şirove zanyariya we Abdullah Ocalan dê biçe di nava parlemana Tirkiyê de? Yanî pêşbîniya min ne bi wê şeklî ez bawer nakim. Hûn weke Hudapar hûn Yani îro qanûnên îro ji vê ji vê ji vê karê ne ne musaîd e ku Abdullah Öcalan ji hepsê derkeve û rasterast here parlemanê. Ger ev tecrîda li ser rabe, eger ew cezayê maye bê efûkirin, eger ji hepsê derkeve jî heta heta mudetekî dirêj ser de derbas nebe, li gor qanûnê îro ne mimkun e ku însanekî bi vî şeklî cezayekî dûdirêj lê birîbin û piştî ku derket tevî hilbijartina bibe û were têke parlamenê. Li gor qanûnê îro halê hazir heta nehê guhertinekî bi esasî çênebe rê li ber girtiye. Aha baş e. Yanî hûn pêşbînî dikin yasa bihête qanûn bihête guhartin meselen tiştek ji bo Ocalan bihête kirin ku rê li ber veke ji aliyê yasayî ve ez bêjim biçe di nava parlemanê de ji ber ku li destpêkê û dema ku bang hatî kirin behsa wê yekê jî hate kirin ku Ocalan bête di nava parlemanê de. Erê 22 cotmehê de bangawaziya ê Baxşelî bi wê rengê bû. Mimkin e ku di qanûna de guhertin çêbibe û Abdullah Öcalan bê berdan. Belkî di cîkî de weka em bêjin li hepsa ku di malekî de be yanî li derveyê hepisxanê be. Yanî şert û mercên dê girtî be. Belkî ew cezayê ku mayîn li ser rakin jî eger bi serbestî bigere jî ku wek parlamenter têkeve parlemanê ez bawer nakim hewqasî rê li ber vebe. Lê zeafiyetekî ê PKK jî heye, ê Öcalan jî heye, ê dem jî heye. Ji bona serbestbûna Abdullah Öcalan bi tenê jî mimkun e ku bangekî wisa derkeve yanî Abdullah Öcalan ji PKK'ê re bêje serdema çekan, serdema şerê çekdarî, mucadele çekdarî derbas bûye. Ji niha pê de em ê mucadeleyekî siyasî em ê bidomînin. Îhtîmal ku bangekî wî şeklî were. Baş. Hûn weke Hudapar. Di miqabilê serbestberdana Abdullah Öcalan de. Baş e. Weke Hudapar piştevaniyê li vê pêvajoyê dikin? Berî niha jî min got em piştevaniya vê karê dikin ku PKK çek berde. Çawa me got PKK îro bi xwe pirsek li pêşiya Kurdan e, zirarê herî mezin daye Kurdan. Em bên lazim e PKK dest ji çeka berde. Ev yek. Ya dudu, em dibêjin PKK dest ji çeka berde jî bernede jî lazim e kêşeya Kurd bê çareserkirin. Em dibêjin Kurd jî wek Tirkan damezrînerê vê komarê ne lê îro dewlet her wekî bi tenê wek dewleta Tirka be tev digere. Kurd jî qismekê Kurdan xwe ne xwediyê vî dewletî dibînin. Em dibêjin lazim e Ev ev hal ji holê rabe. Kurd jî xwediyê vî axî ne, xwediyê vî welatî ne û damezrînerê vê dewletê ne, vê komarê ne. Lazim e wekhevî çêbe, heqê Tirka çi be, ê Kurda jî ew be. Lazim e zimanê Kurda jî di dewletê bê bikaranîn. Lazim e perwerdehiya bi zimanê zikmakî tu astengî li ber tune be. Ji bo vê jî lazim e makezagon, lazim e destûra Tirkiye bê guhertin. Ji bo vê jî hinek pêşniyariyên me jî hene, hinek teklîfên me jî hene. Ez bawer dikim di vê serdema di pêşiya me de yanî ev meha yek û du wê hinek ziyaretên navbêna aliyên siyasî de ji bo guhertina destûrê jî wê çêbibe. Wê çaxê jî em ê Teklîfê xwe, em ê pêşbîniyê xwe, em ê pêşniyariyê xwe em ê diyar bikin. Em ê ji hem ji aliyê siyasî re bêjin hem jî em ê ji gelê xwe re bêjin. Baş e. Çawa bi rêya destûrê, bi rêya makezagonê hûn weke Hudapar hûn dibînin dê çawa ev dewlete bibe dewleta Tirk û Kurdan? Evên ku tu dibêjî ku mafê Kurdan e, çawa mafê Tirkan heye dive divê mafê Kurdan jî hebe dê çawa hêne bicihkirin di nava destûrê de? Di tê negihiştim. Ew çend peyv wey paşiyê deng ji ber ku qalîta deng piçkî xerab tê biborin. Baş e. Pirsa we min tê negihiştim. Bibore eger te kêşeyên dengî hebin ez ê hewl bidim wazehtir biaxivim. Çawa ev pirs e, meseleya Kurd û Tirkan ku herduk di yek dewlet de ne, mafê wan yên wekî hev hene, lê çawa di nava destûrê de, di nava makezagonê de hêne bicihkirin? Deng ne baş tê. Baş e. Bi çi awayî? Biborim qasî ku min fam kir, yanî di makezagonê de guhartineke bi çi şeklî? Belê belê. Yanî pirs bi çi yanî di makezagonê de guhartinekê bi çi awayî çêbe? Belê belê. Pirsa we ev bû? Belê belê. Dê çawa ev tiştên ku hûn dixwazin di nava makezagonê de hêne bicih kirin? Têne bicih kirin. Yanî bi rastî eger kî niyet hebe yanî niyeteke samîmî û îradeyek di vê rê de hebe belkî berfireh em ê bi hem bi hikûmetê re hem jî bi aliyên siyasî bi aliyê din re guhartinê bi çi rengî lazim e haziriyê me hene înşallah em ê em ê wan berfireh em ê bêjin. Di serî de di destpêka Destûrê de jê re dibin dîbace yanî berê ku xal dest pê bikin yek û du sê û çar yanî em bêjin ew metna di pêşî de bi 20 carî bêhtir behsa Tirkan dike. Yanî erê ew dibêjin divê wexta ku em dibêjin Tirk em behsa miletê Tirk dikin. Yanî miletê Tirk çi? Yanî ew kesê ku hemwelatiyê Komara Tirkiye ne em bi wî şeklî em bi nav dikin. Nexwe ne ku ev Binavkirineke etnîkî ye. Lê bi rastî wexta ku em wê metnê dixwînin yanî mexsed ji wê peyva Tirk çi ye em wek etnîkî fam dikin û gelek însan jî vê şeklî fam dikin. Em dibên lazim e eger kî navê yek grûpekî etnîkî yanî yek qewmekî di makezagonê de derbas be ev çênabe. Lazim e ya navê ti qewmî derbas nekin ya jî ku eger derbas bû di Destpêka destûrê de bêjin ev komar sed sal berê miletê ku li ser vî axî, li ser vî welatî bi hev re dijî, yanî kurd û tirk bi hev re û bi wan miletê din re jî bi hev re vê komarê damezrandine û tev bi hev re xwediyê vê komarê ne, xwediyê vî welatî ne û wek hev in. Ev ya yek mesela. Ji bo zimanê kurdî Îro mesela di destûra Tirkiyê de dibê ji bilî Tirkî, zimanê Tirkî ti zimanî ji bo hemwelatiya weke zimanê zikmakî nikare bê fêrkirin. Em dê lazim e xalê bi vî şeklî di destûrê de cî negirin, ew jê derkevin. Çawa ku Tirk damezrînerê vê komarê ne, xwediyê vê welatî ne, zimanê wan li mekteba bi awayekî fermî Li hemî hemwelatiya li zaroka tê fêrkirin. Lazim e ê kurd jî wexta ku daxwaz kirin zimanê wan jî di dibistana de bê fêrkirin. Ne bi tenê zimanê kurdî bê fêrkirin belkî ew dersên dîn fîzîk û matematîk ew jî bi zimanê kurdî fêrî zarokê me bibin. Yanî ew astengiya li ber zimanê zikmakî ne bi tenê ji bo kurd a. Çi milet li ser vê axê dijîn? Ereb, Çerkez, em bêjin Gurcî, Arnawut çi hebin? Ji bo te ve her kesî karibe bi zimanê xwe perwerde bibe. Yanî hûn dibêjin yekem pêngav ya meseleya destûrê ew e ku hûn dîbaceyê biguherin. Belê, lazim e dîbace jî biguhere. Lazim e ew astengiya li per zimanê li pêşiya zimanê kurdî jî rabe. Lazim e ew tarîfkirina hemwelatîbûnê ku di her kesî wek tirk bi nav dike, em dibên lazim e ew tarîf jî bigore. We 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 bedîlek heye, we axiftinek ciyê wê heye mesela hûn. Heqê yek qewmekî çi be? Têgihiştim. Dema ku dixwazin dîbaceyê biguherin, hûn dixwazin tiştekê çawa bê nivîsandin? Yanî tenê Tirkiye jê bînin der yan jî navê hemû pêkhateyan bê gotin? Na, em dibêjin ne lazim e ku navê yek pêkhateyekî di wir de bi cî bibe. Bêjin li ser vê axê kî dijî, hemî kes hemwelatî ne û li ber qanûnê wek hev in. Kes ji kesî ne zêde ye û ne kêm e. Ama illa eger hûn bêjin em ê navê hinek pêkhateyan em ê dûr de binivîsînin, eger navê Tirk pêkhateya Tirk eger navê qewmê Tirk bê nivîsandin lazim e ê Kurd jî bê nivîsandin. Baş e. Hûn Erê qewmê din jî hene pêkhateyên din jî hene 26. Belê belê. Hûn dibînin ev e rêye ji bo çareserkirina pirsgirêk ya kêşeya Kurdî yan jî we nerînên din jî hene çawa kêşeya Kurdî tê çareserkirin? Yanî hinek gav lazim e bên avêtin ku destûr bê gorandin. Hinek belkî qanûn, hinek yasa lazim e bê gorandin. Hinek jî gavên ku îdarî hene bê avêtin guhartina em bêjin guhartina yasayê yan jî guhartina destûrê jî ne lazim e. Wek jî mesela bi yek biryarekî ku wezaret kare bistîne mesela hinek hinek deverên ku navê wan bi kurdî bûn hatine guhartin. Mesela em dibêjin Hinek şexsiyetên wek Şêx Seîd, Şêx Seîdê Palawî ku wek xayîn tê binavkirin, di nav miletê Kurd de xwedî rûmetekî mezin e. Sala 1925 an de qiyamek rû da. Piştî wê qiyamê Şêx Seîd û hevalên wî li Diyarbekir hatin darvekirin. Em dibên lazim e lêborînê hem ji malbata wî hem jî ji gelê Kurd bê lêborîn bê xwestin û îtîbara wî bê îadekirin. Erê sala 1938 de qanûnekî derketiye ew kesên ku di wan mehkemeyê ku bina wek mehkeme îstîqlalê tê binavkirin di wê de mehkûm bûne û hatine îdamkirin di heqê wan de ew hikmê wan li ser wan rabiye Lê hê jî em bêjin wek di kitêbên di ku behsa dîroka Tirkiye dike, behsa komara nû dike, lazim e ew nivîsên ku di wan kitêba de derbas dibe ew jî bêne guhartin. Yanî ew peyvên ku Kurd pê dilgiran in lazim e ew derkevin. Yanî gelek gav hene. Hêdî hêdî eger îrade hebe, eger samiyet hebe Gav bi gav wê ev mesele kare çareser bibe. Baş e, hûn beşek in ji Hevpeymaniya Cumhur. Eger we zanyarî hebin, eger hat ev pêvajoya ku niha heye başî birêve biçe. AK Partiyê û Dewlet Bahçelî yan jî MHP çi projeyek heye ji bo çaresera pirsa Kurdî? Yan jî dê hebe plana wan heye? Yanî ne diyar e. Bi rastî agahdariyekî bi şeklî di dest me de tune. Zanyariyekî bi şeklî cem me tune. Lê em her tim her wexta ku em hev dibînin em dibêjin yanî ne îro salek berê jî du sal berê jî sê sal berê jî ji 2015 û vir de her çiqas Ev mijar hatibe rojevê me gotiye kêşeya Kurd hê berdewam e, hê çareser nebûye, lazim e çareser bibe û wexta ku tê mijarê jî yanî di kîjan aliya de lazim e gav bê avêtin, wextê ku ji me dipirsin em fikrê xwe dibêjin yanî baweriya me ev e. Çend sal berê hevdîtinek me û Serokkomar Birêz Erdogan de dîsa nîqaşek bi vê şeklê nav me de çêbû, got meseleya Kurd tune ye, me got heye yê çareser nebûye. Hate vê noqteyê got erê ez qebûl dikim birayên me yên Kurd henek pirsên wan hene, pirsgirêkên wan hene ez qebûl dikim lê ez Ez pê nexweşim ku ev wek kêşeya Kurd, wek meseleya Kurd yan wek pirsa Kurd bê binavkirin, ez wê qebûl nakim. Lê ez qebûl dikim hinek pirsên birayên me yên Kurd hene, ev jî wezîfa me ye, lazim e em çareyekî jê re bînin, em çareseriyekî jê re bibînin. Baş e. Deng hene li dijî ev pêvajoya ku niha birêve diçe. Yek ji wan e meselen Îyî Partî ye. Din jî CHP bû lê herî dawî îro CHP li gel şanda dem Partiyê civiya. Têbînî hene, tehefûz hene. Min dixwast bizanim boçî CHP piştevaniyê li vê pêvajoyê nake. Ji ber wê yekê ye ku CHP bawerî bi tiştekî ne bi navî çareseriya pirsa kurdî. Ez bawer dikim yanî nêrîna CHP'ê zelal nebûye. Îhtîmaleke ew jî di nav xwe de wê nîqaş bikin, wê ew jî ka biryarekî bidin, ka wê li li hember vê pêvajoyê bisekinin yan jî wê piştgiriyê bidinê. Lê bi qasî ku tê xuya îro hem fikrekî ji wan re çênebûye, zelal nebûye. Yanî belkî hinek fikarê wan hene di derheqê vê pêvajoyê de ka ev pêvajo bi ku de diçe, niyet çi ye. Ew yê jî mimkun e bi rastî heta îro ev hevdîtinê ku çêbûne derheqê wan de ji hem ji çapemeniyê hem jî ji milet re gelek kêm tişt hatine gotin. Û hikûmet jî bi rastî tiştê ku dibêje û tiştê ku Dem Partî, heyeta Dem Partî dibêje ne zaf nêzîkî ev in. Ji ber wê jî însan hinek hinek bi guman in, hinek bi fikar in. Ev ya jî normal e. Baş e, em. Pirsek duwan li ser Rojavayê Kurdistanê ji we bikim berêz Zekeriya. Supaya yan jî Artêşa Niştimaniya Sûriyê ku Tirkiye piştevaniya we dike. Hêrişên wan berdewam in li ser derdora Kobaniyê, li ser bendava Tişrînê. Min divê tu bizanim nerîna we çi ye? Hûn jî dibêjin ku gerek ev hêrişane bên rawestandin, hûn li gel çi ne? Çi bê rawestandin? Ev êrişên Artêşa Niştimaniya Sûriyê ku Tirkiye piştevaniya we dike li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser Bendava Tişrînê, li ser Kobaniyê nerîna we bên rawestandin? Bi rastî em dibêjin ev 13 sal zêdetir e li Sûriyê şerekî navxweyî heye. Belkî gelek dewletên dûr û nêzîk ê cîran û ê ku ji dûr ve hatine wek Amerîka, wek Rûsya, wek hinek dewletên Ewropa ew jî tevlê vê şerî bûne. Em dibêjin ev nêzîkî 14 sal e. Ev adara ku bê meha sê 14 sal diqede. Ev şer berdewam e. Em bên gelê Sûriyê çi Kurd û çi Ereb û çi Tirkman û çi êdîn gelên din çi Muslim û gayrî Muslim çi Elewî û çi Sunne teba jî têra xwe êş kişand xwîn rijiya. Em bên lazim e gelên ku li Sûriyê kî heye Li hev rûnîn bi hev re bi diyalog bi awayekî siyasî her alî li ser maseyekî rûnê ka wê di pêş de li Sûriye dewletekî çawa bê avakirin, heq û mafekî çi yê ew bê tespîtkirin û bi awayekî aştiyane meseleyên xwe bi axaftin bi diyalog çareser bikin û destûreka nû bê çêkirin ku her kesî xwe di nava wê destûre de bimîne. Lê berî ku ew rûniştin çêbe, berî ku destûr bê nivîsandin, aliyên ku îro hene çek di destan de ne, dibên di sehayê de li ser erdnîgariya Sûriye gelo em dikarin pozîsyoneke çawa herî di pêş de em bi dest bixin da ku li wê derê destê me bi hêz be, bi qewet be. Vê lazim e hêza herî mezin ew kesên ku xwedî heq e hêza wî be. Yanî kî xwedî heq be ew bi hêz e, ew bi qewet e. Li ser axa Sûriyê edalet lazim e. Heta serdema em bêjin çend sal berê di serdema rejîma Baas de qismekê Kurdan ne xwedî nasname bûn jî. Wek hemwelatî jî nedihatin naskirin, belkî heqê wan ê mulkiyetê tune bû, heqê wan ê xwendinê tune bû, gelek ji mehrûm bûn ji gelê gelek heqan. Lê piştî ku ev şerê navxweyî yê Sûriye dest pê kir, li wê derê PYD, pkk wan Kurdê din wek PDK'ê, wek em bêjin parçeyên ê ENKS'ê gelek kesan ji wan hinek êrîş ser wan bir, hinek wan ji Sûriye qewirand, wan dûr kir, dûr xist. Werhasil tadê li wan kir. Îro jî yanî hem serdema hem serdema wextê ku êrîşa DAIŞ'ê li ser Kobanê gazî hawa kir li temamê Kurdan gotin werin alîkariya me DAIŞ bi ser Kobanê de girtiye wê Kurda qir bike komkujiyek mezin wê çê bibe. Lê piştî ku em bêjin mesela pêşmerge hat alîkariya wan Kurdên ê Kobanê piştî ku Kobanê ji destê DAIŞ'ê rizgar bû carekê din hat li ser ewkê xwe berê hat li ser eslê xwe li ser asasê xwe berê dîsa Kurdên din ew Kurdên ku Jê re serî netewandin, hebûna wan jî qebûl nekir. Baş e. Eger piştî wê Kurdên Sûriye bi her em bijin bi her cûreyê her aliyên siyasî ku îro bi hev re li ser axa Rojava bi hev re karibûna em bijin rêveberiyekî ava bikirana îro belkî şert û mercên Rojavayê wê ne vî rengî bûna. Lê îro yanî got bira pkk, PYD got bira piçûk be ê min be îro belkî zirarê wî dikişîne. Lê em dibêjin lazim e ew Kurdên ku ji wir derê koçber bûne, çi hatine vê derê Tirkiye, çi hatine Kurdistan, îqlîmê Kurdistanê Îraq, lazim e ew jî vegerin ser axa xwe. Ew pêkhateyên li Sûriye çi dibin? Her kesî bigihîje milkê xwe, axa xwe, gundê xwe, bigihîje mafê xwe û rejîmeke bi wê şeklê ava bibe. Wê biryar kî bide? Em bêjin ew heqê me tune em li ser Sûriye em biryar bidin. Em bi tenê eger ji destê me bê em alîkariya wan bikin, bi destê wan bigirin lê lazim e ji bo yanî dewletekî çawa bê avakirin wê çawa xwe bi rê ve bibin gelê Sûriye wê ew biryara wan be, qerara wan be, sîstem ew ê ava bike. Pirsa min a dawî ye birêz Zekeriya. Yanî vê şert û merca konokê heye. Tirkiye divê çawa teamul û reftarê li gel Rojavayê Kurdistanê bike? Xwişka Şehyan bibore lê bi rastî dengê te wek dengvedanê ji ber ku ew dibe ez baş dengê te baş nahême. Tê negihiştim dîsa. Tirkiye gereke çawa teamulê li gel Rojavayê Kurdistanê bike? Tirkiye gerek çawa? Çawa reftarê li gel Rojavayê Kurdistanê bike? Bi çi awayî teamulê li gel Rojavayê Kurdistanê bike? Bi çi awayî teamul? Belê. Rast fam kir? Belê. Bi rastî ne bi tenê Tirkiye em dibêjin yanî îro erê rejîma Baas hilweşiya lê ew gelên Sûriye bi tevayî di bin zilmê de bin. Ew zilm qediya. Em ji bo vê em em şikir dikin, em hemd dikin. Em dê înşallah zilmekî wiha carekî dî nayê serê tu kesî. Yanî rejîma Baas li Iraq çawa zulm kir, heman rejîm li Sûriyê jî hebû, wî jî bi tevayî li gelê Sûriye zulm dikir. Ew dewletên derdora Sûriye yanî ew cîranê Sûriye ne, çi Tirkiye û çi Iraq û çi Urdun û werhasil êdî Tiştê ku lazim e em bijin piştgirî û alîkariya gelê Sûriye bikin. Ne bi tenê mesela em bijin Tirkiye ne piştgiriya Tirkmena yan hikûmeta Bexdayê ne bi tenê piştgiriya Ereba yan hikûmeta em bijin Herêma Kurdistan ne bi tenê li Kurdan. Em tev di însaniyetê de wek hev in lazim e her kes alîkariya hemî mezlûma bike. Tirkiye jî eger destê biratiyê, destê dostaniyê dirêjî temamên pêkhateyên Sûriye bike, di em bêjin di di pêşiya me de demekî dûvdirêj eger em hesab bikin ev ya menfeeta Tirkiyeyê jî lewra yek dewletekî ku di herêmê de heye Ku wek ji yek pêkhateyî, ji yek miletekî, ji yek qewmekî pêk tê yan ji yek olekî, ji yek mezhebekî pêk tê tune ye. Yanî li wê derê çi hebin, li vê alî sînor jî hene, li bin xetê çi hebe, li ser xetê jî heye. Lazim e dewlet jî viya ji bîr neke. Ew kesên ku li wê derê hene her çi ji çi qewmî bin, ji çi bawerî bin, Belkî xismê wan, belkî aqrebayê wan, belkî em bêjin dostên wan, heta birayê wan li vî alî sînor jî hene. Lazim e tevî wek hev bibînin destê biratiyê, destê dostaniyê, destê rehmet û şefqetê dirêjî wan bikin. Gelek spas birêz Zekeriya Yapaçioglu. Her çend dema ku dibû em dê çarîkekê ji wextê we beyn, lê bi rastî gotûbêja li gel we ya xweş bû. Gelek spas bi te tu evrike mêvanê me bûyî birêz Serokê Huda Parê. Spas bi te. Zor spas, silav û rêz ji bo hemû temaşevanên Rûdawê. Gelek spas.